Yan tu ji xeyrî Allah Teala tu hineke din serok û mezin ji xwe re qanûnçêker tu qebûl bikî, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah tu bidê hinek însanê din ava kelîma te ya şehadetê betal bû, îmana te betal bû. Wê çilo li mêja te bi tiştina betal dibê, destmêja te bi tiştina xira dibê, rojiya te bi tiştina xira dibê. Tê dipirsê dibê ma rojiya min xira bû an xira nebû? Dipirsê. Dibê ma li mêja min filan tiştî xira kir an na xira nebû? Destmêja min dibê ma şikest an na? Ê eynî wilo bila bêjê ma filan tiştî îmana min betal bû an na? Îmana min xira bû an na? Hereket nehena gava tu dikê îmana te betal dibê. Ge tu wa hereketa nekê gava tu dewam bikê îmana te betal e. Dibê ku tu ji nû de bênê tu wî tiştî terk bikê. Yaw dibê Temam ez ba ez misliman im lê tu dimêzênê tiştê ku Quranê gotiya dibê wela filan tişt bi serê min nakevê. Wê rojê pîrekek hatibû pîrekek hatibû weşana min e zindî. Min digot ma tu misliman î? Digot elhemdulillah çaw şiqul ez misliman im. Ê êdî min digot ev ayeta hene digot ev ayet li aqilê min nanûrê. Gelek ayetê Quranê digot ez qebûl nakim digot bi aqilê min nakevê. Ya aqilê te çi ya? Bi aqilê te bikevê nekevê. Piştî bi Rebbê Alemê gotiya, Rebbê Alemê ji min û te çêtir zanê. Ta ew aqil ji ku dirê yanî? Naxwe aqilê te nakeve lê haşa yanî tu ji Xwedê çêtir zanê. Ya ew ayet ma min gotiya yan te gotiya? Ne min gotiye ne te gotiye. Kê gotiya? Rebbê min gotiya. Ew Xwedayê ku em çêkirine gotiya. Bi aqilê te nekeve jî piştî ku Xwedê gotiya em ê qebûl bikin, ser seraser çava em ê qebûl bikin. Bêna wela ez vê ayetê qebûl nakim. Ê gava tu vê ayetê qebûl nekî tu nebûyî misliman. Tu yek ayete tenê jî înkar bikî, yek hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam tu înkar bikî tu dibê kafir. Avalê Muhammed Emîn kerem ke were. Avalê Muhammed Emîn. Çê nebû. Hevalê Weysel. Weysel. Hevalê Weysel nat. Ferhat. Hevalê Ferhat bila were. Ah. Hevalê Ferhat. Min kamera şiyan. Hevalê Ferhat. Çê nebû. Hevalê Mehmet bila werî. Mehmet. Nerî temaşevan amê na berekê bidinê dema ne besa. Ka ev hevalê tewhîd 47 bila werî. Hevalê tewhîd 47 min qemera ji te re şiyan. Hevalê Tewhîd. Selamu aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawan Seyda hûn baş inşallah. Ben sahibi Xudeş razı hûn çawan başın. Rahmel miriyete Xudeş te razı Seyda çok şükür. Başın. El- Elhamdülillah. Ee, Seyda sualek min ji te hebû ya. Tamam. Ez li derve me hebkî tarî el gurbetiyê min şantiyê min qusirê nener. Bêje bêje tu şinavê kerem kam. He. Seyda min ê bigote ev muhakeme merê yanî îqrah tê de bi merê kare xwe muhakeme bibe. Vega dizanê bi însanekî bê ez mehkema Allah Teala, Îslamê, Xuda û Pêxember ez qebûl nakim. Ka ma ne şerîeta Xwedê û Pêxember bi çi gotiya? Bê na wan ez qebûl nakim em ê ya xeyrî beşer ya xeyrî Xudayî em ê çine ya beşerî. Ev însan hingî dibê Lê belê şerîeta Îslamê nîna. Em dê em hene ba malakî, alimekî Îslamê bila me jev safî bike tu nayê. Û tune ya. Û te neheqîn min kiriye, te zulm li min kiriye, te perê min, malê min, erdê min, arsê min, xaniyê min te dest daniye serê. Û ne bi riya mehkema dewletê jî bîya nikarim ji te bistênim. Ne bi wê nikarim heqê xwe ji te bistênim. Hingî înşallah tu gune tê de nîne. Mo pê mesûl nabê, mo pê gunekar nabê. Yanî mal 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 îqrah ne were seyda. Ya yanî mecbûriye heqê min ne ne bi wî bê ne bi wê rê bê ez nikarim heqê xwe ji te bistênim. Erê yanî em şerîetê dikû nakin em nikarin bistînin. Yanî em bi mesela melakî bi şêxekî bi alimekî bi em têxin nav em dikû nakin em nastînin. Lê got bêna wela ka were kerem ke mane ba alimekî bina me jeb safî kes bêna e nayê em ê hene ya dewletê ya qanûnê layî demokrasiyê Avengî însanî ji dîn derdikevê. Ne were yanî na na ez fehm min fehm kir. Ana viya mesele bi şerietê qebûl nak nade. Ama ez ez herim mesele dewletê mesele mehkema dewletê muhakeme bibim ez ê bistînim. A înşallah ne guneha. Ne guneh ne were seyda. Yani mal dikeve dikeve çîkê yani min cî min cîkî dî sual kir dibê çiqa malê te jî here dibê gerek tu nekeve neri muhakeme nebe. Na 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 ne wilo ya. He. E tamam Seyda mala te ava. Seyda bir de sualek min ji te hebû eger tu müsait be ez karim ji te re bêjim. Kerem ka. Seyda ev tağut me min zehf araştırmış kir de ev tağut Weya tam olarak ji kê re tê gotin û ayeta Maîde suresi ayeta 44 a dibêje bi hukmê Xwedê Teala yanî veya hanî dibê bi hukmê Xwedê Teala hukum nekin vana kafir in Rebê Alemê dibêje. Vana ji gişar geçerlî yê yana mesela fasik ayrî yê. Mesela yek ez bêje ez Müslüman im ama mêj neke ew ya dibi kafir yoksa dibi fasik yoksa dibi zalim yanî çawa çêdibin veya jî ez dixwazim tam bi elm seyda. Bêje taxût kiya? Eh. Însanekî ku li ser erda Allah Teala. Erê Seyda. Nîzam û şerîeta wî qebûl neke. Anayasa wî şiyandî bi riya Pêxember aleyhîsselatu wesselam Quran û sunnetê qebûl neke. Ev qanûn, ev şerîet, ev Quran hatiye ku bibe anayasa, bibe yonetim, bibe mudaxeleyî navbera heyata însana bike. Gobe ez vê qanûnê Ez ê qanûn û nîzam û sîstemekê çêkim û însana bi vê qanûn û nîzama xwesteka dilê xwe ku min derxistî ez ê qanûn û nîzama ji ber xwe derxim û însana bi wê qanûnê derxistî ew dibe taxût. Belê Seyda. Ew dibe taxût. Ê ku hukmê Xwedê, qanûna Xwedê bê ez emel nakim, ez qebûl nakim, ez ê qanûnek din çêkim ew dibe kafir. Lê însanekî misliman a Bawer dike ku li mêj ferz a lê ji sistayiya xwe li mêj nake, awingî nabe kafir lê belê dibe fasiq yê ku dibe xwediyê guneh. Erê. Erê. Min fam kir Seyda. Yanî mesela em bêjin mesela xwişk Ha balê tewhîd çima qut bû? Hevalê Tewhîd. İmamê Şafî divê na gerek ser çav jî girtî be. Yaw pîrek Rebê alemê gotiye xweşkatiya xwe bila veşêrê xweşkatî. Îro îro seyda xweşkatî zaten insan mesele sadece li wecih dinere. E tamam. Yani wecih xweşkantî. Ya îro xweşkatiya pîrekê di wecihê wê de û xilas. Dunya ana Yani gerek ser çavê xwe jî bigire ne seyda. Ana wextê ku xortek bi çav qîzekê bikeve ewil çilo wê ji xwe re qebûl bike ecibênê dil keviyê da. Ya ku ruê dît av der. Zanê îdî wala zê herim bixwazim ji xwe re. Piştî ku ew der qebûl kir eciban xweşkatiya hemû li ser rûwa. Li vê derê yan ya zilama jî ya ya zilama jî û ya pîreka jî nimûna xweşkatiyê di rû de ya. Yanî pîrek mecbûr e xweşkatiya xwe veşêrê. Gava çarşefê jî li xwe bike çarşef. Lê gor rûyê wê a halo vekirî bê. Ava di TikTokê de gelekê wilo çarşef in, a bi çarşef in. Lê a halo rûyê we hemû li derve ye tu zanê a xweşik a. Yanî tu fêm dikê a xweşik a. Ew pîrek xweşikatiya xwe neveşartiya. Erê ev derê dî fereh in. Çarşefa wê fereh a. Temam zeîfbûna wê, qelewbûna wê, bejn û bala wê tam nayê fêmê. Lê hey xweşikatiya rûyê wê xuya dike. Tu dibê wela ava henê A xweşik e yan naxweşik e? Ew tesettûr nayê hesêbê. Divê ku rûyê xwe jî bigirê. Erê Seyda. Ew divê ku ez fêm nekim ka kirha a xweşik a çilo ye. Eh, min fam kir Seyda. Seyda kusura min mêze neke ez ê sualek din ê ji te bikim tek sualek din. Heqê xwe helal bike. Kerem kam. Seyda ev Rebbê alemê dibêje yanî yanî ez her gunehî efû dikim ez şirkê efû nakim. Ana mesela elhamdulillah ev du sal ez hatim ser tewhîdê ser dînê xwe yanî ez ser disekinim. Îja mesele berê emelê me hinek emelê me emelê şirkê hebû haşa ya Rabbi ya Rabbi tu me efû bike. Îja mere tobe bik û pêr seyda yanî ew emel yanî mesela me carkê şirk Mesela em bêjin me carekê kirî ema me tobe kir û pêv ew emela me derjê berda û pêv û ya tê efûkirin seyda yana ew ji bo wê şirkê jî em ê diherin cehnemê. Yaw heta niha te hereketine şirkê te kiribê te nizanîbû. Ew ji te re nayê hesêbê. Yaw ana milet. Ez ê bêjim her miletê ji berê ve însanê ku çê ser sendiqê got yan dibê demokrasî ez qebûl dikim nizanê ku demokrasî mana wê çi ya. Dibê qey demokrasî mana edalet a, mana eşîtlik a, wekhevî ya, xweşî û huzûr a, ew wilo fêm dike. Naxwe kî got ez hej demokrasiyê dikim dîrek me tu nikare bê kafir e muşrik a. Yanî ev însanê got got demokrasî ne got mana eşîttir yanî ez hakimiyeta milet qebûl dikim nizanîbû wê mana milet Exlebê milet wî tiştî nizanê. Ha got qebûl bike bê îlla mana demokrasî hakimiyeta milet a, ez hakimiyeta milet qebûl dikim ha hingî erê. Wextê got te wilo dikir te nizanîbû. Hingî tu ne muşrik bûyî. Belê sey. Erê. Belê seyda. Seyda mala te ava heqê xwe helal bik. Sualê me ev bû. Ehlen we sehlen. Sağ ol Seyda şeva te mîn xweş. Çavare ehlen we sehlen. Ka. Gelê temaşevana ma ne besa. Mo ne çi oya ne dê. Layıklık, demokrasi, komünizm, sosyalizm. İslam vana qebûl nake ya û xilas. Yaw çê nabê li ser erda Xwedê yek rabê hakimiyetê ji Xwedê bistênê bike destê xwe de yaw. Çê nabê. Yaw ez olma mala te yonetma mala te şe bistênê te qebûl kê yaw. Yaw li mala te ez tî bibim ez bêzna te ez herim dolaba te vekim herim mutfaqê avê ji xwe re bênim wellahî tu qebûl nakê yaw. Mod bê ka musade hebê ka aveke min bêne yaw aveke ha ma ji avê arzantir û belaştir ma çi heye. Min perê te nexwestin ha ez avekê dixwazim ez bê ka go avek musade hebê te aveke min anî bane yaw bê izna te naçime mutfaqê ez avekê nayênim. Wellahî mêvanê te çiqa te hejê jî bikê go bê izna te herê mutfaqê avê bêne wellahî dilê tê mênê yaw. Çênabê yaw. Tuwalet tuwalet e ha. Mo çê mêvandarî kê mecbûr dimênê wê herê tuwaletê dibê ka musa ew der museîd bê musade hebê em ê derkevine derva lavabo. Tuwalet ma museîd e an na yaw. Yaw bê zina xwediyê malê herê bê ez ê çime wî alî ez ê çime tuwaletê. Yaw tu çima bê zina xwediyê malê tu çê tuwaletê yaw. Ya belkî keça malê, jina malê, bûka malê, pîreka malê a di wê de dirê de bê, li salonê bê, tuwaletê de bê. Yaw iznê ji xwediyê malê bixwaza. Ma ez herime tuwaletê an na, museîd e an na. Wê ewil herê li wa de kontrol bike. Kes li wa de nebê, keça wî, jina wî, bûka wî li malê kes tune bê, hê jinê bê kerem ke were. Yaw tuwalet tuwalet e gotin misadê ji xwediyê malê nexwazê hema wilo bêzina wî tu herê werê û derkevê û herê hundir û herê salonê wê odê wê çekmecê wê dolabê tu tev û lev dê. Dibê bila ez ê bi ser û dilê xwe bim xwediyê malê eleqa xwe min newênê çê dibê? Çê nabê? Yaw di mala xwe de tu vî tiştî tu qebûl nakê. Tu misadê nadê mêvanekî xwe. Lê tu dibê deka bila em însan li ser erda Xwedê em ê bi ser û dilê xwe bin û bila Xwedê eleqa xwe me newênê, em ê layiqliqê kine dewrê de layiqliq mane yanî bila Xwedê eleqa xwe me newênê. Ez ê bê demokrasî yanî ez ê hakimiyetê ji Xwedê steynim bila hakimiyet destê me milet de bê. Milet çi qerarê bixwazê bila ew bikê. Çênabe yaw. Ê de naxwe mêvanê te jî çi xwestin bila weke mêvana bê. Em nihdeh heb mêvanê te ne em hatine mala te. Me çi xwest bila weke me bê yaw. Tu xwediyê malê tu li wê de behsê ne. Care îşek çêbû, xizmetek çêbû bêne ber lingê me xwarin marinê îş mîş û bêne ber destê me û li wê de rûne. Eleqa xwe me mêvana newêne. Yone tima vê malê destê me mêvana de ye. Me çi xwest em ê kirin di wê malê de, em ê firoşin, em ê derekê xirakin, derekê çêkin, derî ji wir rakin, derî bi dereke dî vekin, pencera wê dê bigirin, pencerê li dereke dî vekin, boyaxa xanî jêkin, boyaxeke dî lêkin û hemû mesref ji kîsî te. Yaw em bi mala te, bi yonetima mala te, bi boyaxa mala te, bi raxistina mala te, bi doşema mala te em bileyzin tê qebûl kê? Yaw tu qebûl nakê yaw. Lê îro dewletê dinyayê, însanê dinyayê dibê demokrasî, demokrasî, demokrasî. Mana vê çi ya? Bila hakimiyet destê me de bê. Yanî em însanê dinyayê çi bixwazin bila weke me bê. Yaw tu çi bixwazê weke te çê nabê. Rebbê alemê çi xwestibê di vê Quranê de yê weke wî bê. Û xilas. Xwediyê malê bê çi xwest wê weke xwediyê malê bê. Yê ne weke mêvana bê. Em însan ji li vê dinyayê Rebbê alemê ew xwedayê ku me çê kiriya, av daye ma, bê çi xwestiye, çi qerar, qanûn daye wê ew bê. Dibê layîqliq. Bila Allah eleqa xwe me newênê, dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newênê. Êna xwe ez jî ez ê me mala ta, ez ê bê layîqliq. Yanî bila xwediyê malê eleqa xwe min newênê. Çêdibe ya? Tu di mala xwe de tu ji însanekî weke xwe re tu misade nakî. Lê tu dibê deka bila Allah Teala di erda xwe de di dinyaya xwe de eleqa xwe me newênê ya. Çênabe. İslam layîqliqê demokrasiyê qebûl nake. İslam komûnîzmê qebûl nake. İslam sosyalîzmiyê qebûl nake. İslam êzîdîtiyê, mecûsîtiyê, filatiyê, yehûdîtiyê, hîndûîzmîtiyê, İslam ji xwe pê ve ti dînê dî qebûl nake. Kî ji xeyrî İslamê dînekî dî bêne ew di xisarê de ye. Tamam bila kafir li ser dînê xwe bê. Piştî ku li ber dewleta Îslamê nerabê, xayîntiyê bi Îslamê re neke em jî pê re şer nakin. Lê belê roja qiyametê wê cezayê xwe cehenemê wê bibînê. Ebedulabed cehenemê de ye. Em tu kafirekî bi zorê nakine Misliman. Îslam kesî bi zorê nake Misliman. Lê belê dibê dîsa li ser dînê xwe ba lê li ber dewleta Îslamê tu ranabê. Ziman dirêjayiya Îslamê neke û dîsa li ser dînê xwe be korî ma te kirî. Lê roja qiyametê tê cezayê xwe kişênê. Ha wate ku êdî tu xayîntiyê bi dewleta Îslamê re bikê. Êdî hingî tê li vê dinyayê jî tê cezayê xwe kişêne em ê bi te re harbê bikin em ê te bikujin. Û xilas. Niha dewletê Îslamê jî nînin ha vê jî ji xwe re zanibin. Halê hazir ti dewleteke Îslamê tune ye. Hemû dewletê layîqliqê ne, demokrasiyê ne, komunîzmê, ilmanî, sosyalîst, komunîst, ateîst, nizam çi filan bêvan. Belê gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja em ê li vê dirê naberekê bidinê de bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu.